سندیکا پارێزەرên duhokê biryarek derkiriye ku têda wesa diyarbîtin nabîtin parêzer babetê muwekilê xwe li ser ragihandinê diyar biketin bi têr û teselî. Ev çende karvedanên mezin li pey xwe anîne û endamekê sendîka parêzerên duhokê wesa bû dengê Emerîka dibêjît ku ev biryare cihê xwe daye û di berjewenda giştî da ye. Em parêzer pitiş xira lazime multezim bîm qanûnê da yani dabînkirina qanûnê tenfîza qanûnê berî xira lazime parêzer bikin. Yasaya me hûd bîşte he. Yani em biçin em berxwedê qanûna me neqabet hemiya. Yani ihtimal el dünyayê xirê wisa û gelek jî tiştî zanin. Heman demda parêzerên nerazî jî hene û ku evê biryarê bi biryareka şaş li qelem den û dibêjin azadiya parêzeran sunûrdar kiriye. Ez dibêjim ev e rêkeke ji wan rêka ku em bêjîn dengê azad bête bin pêkirin û şêlandin û bête ladan. Yani ev rûke wextê ez taxivim an rêk li me bête girtin ev rûke paka ew dîmokrasiyet ev rûke li Kurdistanê pê taxivîn xelkê azade û derbirîniş reya xwe bikitin û xelkê bi navê dîmokrasiyetê û bi navê yasayê. Her di evê mijarê da kesûkarên girtiyên siyasiyên badînan wesa dibêjin ku ji ber karvedana keysê çalakvanên siyasî li badînan êdî desthilat bi her rengekî bîtin azadiya xelkî berteng diketin û da ku dengvedan nebît. Çalakvanên bedînan çünkü kesên bêtawan bûn ekîd yani riyê heqîqî qeziyê harîkariya tîma parêzerên xwebexş ev qeziya hata êkilkirin ku ev qeziya çi bi nemayan qanûnî bû nebûne lewma da ku êdî her qeziyeke husa bi rêve biçîtin bin fîlterê wat darbas bibît wekû wat vêtin da ku çi kesên qanûnî vê qeziye neaxivin. Çendîn cara me hewl da ku berpirsê sendîka parêzerên duhokê lêdwanekê li dor vî babetî bidetin. Lê berhev nebû çi daxuyaniyan bidet. Sendîka parêzerên duhokê ev biryare derkiriye û lê seranserî Herêma Kurdistana Iraqê ibtinê parêzgeha duhokê vegirtiye lewma bûye cihê pisyarê li cem xelkî gelo eger ev biryare biryareka cihê xwe da bîtin boçî li gişt parêzgehên Herêma Kurdistanê nehatiye cêbcêkirin. Kawa Merdengê Emerîka, Duhok.